Ji bernameya Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû, him jî bi sê pirsê nû. Ji xwe niha jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê ji bona ku em pirsê pêşbirkê ji wan bikin. Dema te xweş bî Adî. A te xweştir, ehle û sehle ser çav e. Çawa ye? Sax bi elhemdulillah baş. Em karin destpêkê te nas bikin. Ez ca Hemîd im xwediyê me mehel. Ser çava ya dê ji xwe em hatin tu li mehelê jî bû. Tu carna tê cem? Erê ez wer carna tê. Carna. Em pirsa xwe ji te bikin? Pirsa me dibêje kengî rêveberiya xweser ya li Kobanê hat damezrandin yanî îdara zatî a li Kobanê kengî hat avakirin? Îna wallah vaya ez nizanim ma ez ku zanim ne ez bi tarîx. Em xeyarata ji te re bêjin. Bêje hele. Em bêjin di 28 ê çileya 2014 yan 27 ê çileya 2014. Ya yekê ya a diduwa. 28. Biborîn ya dî ji xwe şaş bû ew 27 bû. Saeta te xweş be. A te xweş. Dema te xweş be. A te jî xweş ba vas e. Çava. Çawa ye? Sax be serê me vala sale. Destpêkê te nas. Ez Emer im lê Edbaqê Cabon em Rimakê ne min ji bajarê Dirbêsiyê ne. Ser çava em pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me dibêje kengî rêveberiya xweser li Kobanê hate damezrandin? Dara Zed. Ve berî salkê bû. Salkê bû. Dibêje berî salekê. Berî salkê bû. Ew dûr e. Ji înşa esisî yanî. Erê kengî hat avakirin? Berî berî Dirbêsiyê berî 100 salî teqrîben 100 salî wilo berî 100 salî. Biborîn xalo bersiv şaş bû saeta te xweş. Çavê me pirsek di. Dema te xweş be. Saet te jî xweş be, her sal kêf û xweşî bi ya Reb, sax be. Sax bi Rebî, tu çawa ye? Walla baş e, sax be. Çawa ye? Baş im gelekî spas. Ji aliyê wê de dihat rûyê te li kene. Te her tim wilo ye? Ez dirim lawkê xwe ji medresê tînim. Ji bo ne wilo tu bi kêf e? Ez mebsût im ez her wî bibînim. Em bi hêvî ne her tim ev kenê han li ser rûyê te. Sax bi Rebî, sax bi Rebî. Em pirsa xwe ji te bikin? Kerem ke. Pirsa me dibêje êrîşa li ser Efrînê kengî bû? Nema tê bîra min. Em ji te re xeyalata bêjin. Bêj kerem ke. Em bêjin dê bîstê çileya 2018 yan bîstê çileya 2019 yan bîstê çileya 2020. Sal û 18 na. No di sal û 18 ye ehdasê rast li eynê bû ne wilo? Ê. Kîjan hildibijêrî? Kîjan dixtarî? Xwedê 20, 18, 19 ez bêm 18 yê. Ne 18. Kî dike? Xwedê nizam. Em ji te re dibêjin pîroz be, tu me re bi ser ket. Rast e, saeta te xweş be. Sax bi Rabbî ser çavê min ye lew sala. Dema te xweş bi xalo. Dema we jî xweş, xweşiyê bînin. Çawa ye? Sax be, saeta we xweş be. Em te nas bikin. Hesenê Newaş Lêlûnê, gundê Lêlûnê. Ser çava xalo, tu hatî vê dira sûkê yanî? Hatim sûkê. Belê, em pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me dibêje kengî Kobanê hat rizgarkirin? Yanî hat herirandin. Wallah ez nizanim. Nas nakim. Na. Saeta te xweş be. Ser çava re sala. Dema te xweş bi xalo. Ha te jî xweştir be. Çawa ye? Sax be. Destpêkê te nas bi. Salih Hacî Elî ji Dirbêsiyê. Ser çava xalo. Berê te li vir bû te nê çûba kor? He? Berê te li vê alî bû. Tê çûba kor? Berê min ez del met'emê çûlim. Xwedê qewetê bide te. Em pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me dibêje kengî Kobanê hat rizgarkirin? Yanî kengî hat herirandin? 2016. Tu roj û mehê nas nakî? Wallah ez mehê nas nakim ez am pê van eyamana de bû. Biborîn xalo ji xwe şaş bû. Şaş im. Saet xweş. Ez serê me hat xweştir hele. Dema te xweş be. Alo salen a te jî xweş be. Çawa ye? Sax be. Destpêkê te nas bike. Ezzedîn Ehmed. Ser çava. Em pirsa xweş te bikin. Pirsa me dibêje kengî Rêveberiya Xweser ya Kobanê hat damezrandin ya jî em bêjin hat esisandin? Belê, 27 meha yekê meha çarda. Kîjan sal? Sala 2014 bû. Ne? Tekî dike? He. Xwe em ji te dibêjin pîroz be, tu bi me re bi ser ket. Careke din pîroz be. Saeta te xweş. Mala we ava, saet xweş. Guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dirahanê jî gera me li bajarê Dirbêsiyê bi dawî bû. Li vir em ê pirsê xwe li kêlek bersivê jî ji we re ragihînin. Ji xwe pirsa min yekemîn jî digot, Êrîşa li ser Efrînê kengî bû? Ji xwe dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê di bîstê çile 2018 de êrîşî Efrînê kirin. Ji ber êrîşan zêdeyî 300,000 kes neçar man gê malê xwe berdin yên mayî jî nikarin derkevin û xwe spartin axê. Ev êrîşa hanê jî ji xwe di bîstê çile 2018 de bû. Pirsa min ê duyemîn jî digot Kobanê kengî hate rizgarkirin? Ji xwe ew dê 26ê çile 2015 de Şervanên Kurd nav û dengiya DAIŞ'ê li Kobanê şikandin û ala serkeftinê li asîmanê Kobanê jî ji xwe bilind kirin. 134 roj şervanê Kurd bi qehremanî li ber xwe dan û him jî Kobanê rizgar kirin. Pirsa min yê sêyemîn jî digot Rêveberiya Xweser ya li Kobanê kengî hate damezrandin yan jî kengî hate avakirin? Ji xwe ew di 27 çileya 2014 de hate avakirin yan jî em bêjin hate damezrandin. Guhdar û şopînerên me ji xwe li vir pirsê me jî bi dawî bû. Em ji we re dibêjin bi xatirê we.